Dem baş temaşevanên hêja, piştî çiyayê Cîlo, Gola Satê û çiyayê Simbil û piştre jî em daketine em hatin çiyayên Artosê li Wanê. Bi pey Wanê de em me xwe di ser riya Bitlîsê û Tetwanê re berda xwarê, em niha hatine çiyayê Qerejdaxê. Em ê îro ji çiyayê Qerejdaxê li gel we bin ji Bakurê Kurdistanê. Qerejdax devereke gelekî dewlemend e bi dîroka xwe, bi çanda xwe, bi pêkhateyên ku li derdora Qerejdaxê dijîn xwediyê çandeke gelekî dewlemend e. Gelek navdarên Kurd ji vê mentîqê derketine. Û li Qerejdaxê ku tekane ciyê kaşûnê ye li deşta bêjin Diyarbekir, Amed, Mêrdîn û Sirûc û Rûhayê tenê ev cî heye ku xelkê deverê bikaribe were li vir kaşûnê bike. Ev navende weke hûn niha dibînin li pey min qerebalixeke zêde îro heye ji ber ku roja yekşemê ye, dibistan girtî ne, bêhnvedana dibistana ye 15 rojan. Piraniya malbatan zarokê xwe hilgirtine li otomobîlê xwe siwar bûne hatine Çiyayê Qereçdaxê ji bo ku kaşûnê bikin. Em jî li vir in ji bo em nîşanî we bidin Qereçdax çi ye bi çand û kultûr û xwarin û temamê pêkhateyên xwe û bêguman bi vê navenda xwe ya Kaşûnê em ê îro Qerejdaxê bi we bidine naskirin. Devereke bi nav û deng e. Dikeve sêgoşeya Ruha, Amed û Mêrdînê de. Çanda van her sê parêzgehan li xwe girtiye, tê de têkel bûye û hinek pêkhateyên din jî lê dijîn. Çanda wan û Kurdan jî tevlî hev bûye. Jin dane hev, ji hev zewicîne, bi hev re kar dikin, bi sala ye bi hev re dijîn. Cil û bergên wan, xwarina wan, her tiştê wan li vê derê têkel bûye. Em ê îro bi berferehî behsa Qerejdaxê ji we re bikin. Destpêkê ez dixwazim em li rapora Hevkarê min Abdulselam Akincî temaşe bikin, raporeke taybet amade kiriye vê deverê dide naskirin, behsa geştyariya zivistanî ya Qerejdaxê dike. Em ê lê temaşe bikin piştre em ê vegerin vir. Bi dîroka xwe ya kevnar, bi axa xwe ya bi bereket li ser dilê Mezopotamyayê li qeraxê Dîcleyê yek ji bajarên herî xweş û girîng yê geştyariyê ye Amed. Sir û bedenên bilind, baxçeyên Hewselê, berhemên dîrokî, mebedên dînî û mutfaxa dewlemend ya xwemalî. Navenda Kaşûnê ya Çiyayê Volkanîk Qerejdaxê, Girê Kevnar Kortik, Germavên Çêrmûkê, Qela Zerzevanê û Çemê Nazenîn Dîcle li Amedê tenê çend cihên ku çar demsalan jî di rotaya geştyaran de ne. Sê taybetmendiyê Amedê hene, yek jê dîroka wê, çanda wê û axa wê. Ji ber vê taybetiya xwe gelek şaristanî li vê derê xwestine vê derê bi dest bixin. Yanî ji Hûrî Mîtanya dîroka nivîsî, dîroka ku em zanin bigire Hûrî Mîtanya bigire Persa, Parta, Romayiya û Makedon û heta bigire Merwaniya û Osmaniya vê derê bi dest xistine, li vê derê rêç hiştine. Amed di navbera Mêrdîn û Rihayê de di lokasyona sêgoşeya zêrîn ya Mezopotamya de li ser destînasyona her du bajaran e. Ji ber wî jî her geştiyarek tên wan bajaran teqez rêya xwe bi Amedê jî dixin. Her wiha li zêdetirî sed otêl, motêl, pansiyon û mêvanxaneyên bajêr rojane ezimandina 10,000 geştiyaran jî pêkan e. 2023 de milyonek û 253,000 turîstin hatin bajarê Amedê. Ev jê 149,000 ji derve hatibûn, xerîb bûn, însanê xerîb bûn. Ew otelên nû tên çêkirin jî temam bin, hedefa me ew e ku salane du milyon geştyar ji bo mayînê werin Amedê. Bi giştî jî tevî ew kesên ku rojane tên û diçin jî tev de hedefa me ew e ku salane 5 milyon geştyar serdana Amedê bikin. Pêwendîdarên geştyariya bajêr dibêjin tevî hemû dewlemendiyan geştyariya Amedê hêj ne di asta pêwîst de ye. Ji bo çareserkirina kêmasiyên wê kertê jî ew dibêjin divê hemû pêkhateyên civaka sivîl û saziyên fermî bi hev re hevaheng kar bikin, jêrxaneyên bajêr li gor geştyariyê werin dirustkirin ku amar û dahatên geştyariyê jî hêj baştir bibin. Ebdulselem Akincî Rûdaw, Amed. Belê temaşevanê nêja ev rapora kek Ebdulselam bû. Ebdulselam Akincî bû. Çend roj bûn li vir amadekarî dikirin ji bo em karibin werin vê bernameyê li vê derê pêşkêş bikin. Bi giştî behsa rewşa geştyariyê kir Ebdulselam. Devereke geştyarî ye lê bi rastî hîna gelek pêwîstiyên wê hene ji bo bibe navendeke xweş û mezin û bi kêrhatî ji bo geştyariya zivistanî. Ne weke Culemêrg e, ne weke Wanê ye, ji wan hinekî em bêjin nûtir e. Dibe ku weke weke dîrok, weke tarîx kevintir be lê xizmet baş jê re nehatiye kirin bi rastî. Em ê binêrin rewşa geştyariyê bi awayekî giştî li vê derê çawa ye. Kekê Dogan Şan xwediyê kompaniya Asur Turîzmê niha li gel min e, ew baştir dizane vê yekê, em ê ji wî bipirsin. Kek Dogan tu bi xêr hatî. Li Qereçdax ciyekî bi vî awahî heye û bêguman ji zû ve heye. Lê li vir xelkê min dît hatin cem me jî digot digot behsa kêmaniya jî bikin. Yanî digot kêmaniyê vê navendê gelek in wan jî bibêjin. Kêmaniyê vir çi ne ji bo ku bibe navendeke baştir? Îro ser Qereçdaxê wexta em biştexilin zaten Otel tuneyî li vê dira. Text tuneyî, ji wê lîft tuneyî. Bela lîft ji bo wê tuneyî însan nikadir li vê derê bimînin. Bimînin. Wexta nemînin li vê dera çawa ji bo wenî turîzm jî çênabe. Ji bo turîzm çê bibe gere temîzbûn, paqijî hebin. Ev berfa xweş û qerej da nêzîka 2000 metre bilindbûna wê. Ev der ji Amedê ji ji mentîqê derdorê 2000 metr bilindtir e. 2000 metre bilindir e texmînî ama nêzîka 2 milyon sal berê 3000 metre bû. Piştî teqandin şîn de en son 100000 sal berê teqiya şîn de îro wexta em dinerin li kêleka me li bajarê dinê gelek ji bo berfê turîzm zêde zêde baştir û çêtir bûye. Ama li vê dera hîn tesîs Îmkan gelek gelek kêmtir in. Çima guh nadinê? Ev der ciyekî taybet e yan hikûmî ye? Hem hikûmî ye hem taybet e jî. Çawa du heb sebebê wê. Yek bela ji bo turîzmê gelek heya wan jê tune a duda jî berf zêde li vê dere nakeve. Ha. Kîjan demê vê ev deme dema berf dikeve? Mesela salê çînî Hinekî diha zêde ket nêzîka em bêjin mehekê zêde berfê direma ema em dinerin hundirê 20 salê de her dihere berfi kêm dibe. Mesela çend meha dimînê? Îsal hiç nema. Ev ro du roje turizm çêbû. Wexta ji bo du roje çê dibe jî însan nikane yatırma. Vê dira zêde pera û têla tişta çê bikin yek. Mesela rê hebû yanî gelek erebe di rê de mabûn demê hatinê. Sira hebû gelekî. Rast e îcarê tiştek me ya dinê jê yî. Wexta zêde berf vê dira bên barî Însanê me zêde kêf kêfa wan ji berfê hêne. Ji bo wanî bi hezara însan tên li gunda û bajara û li her derê sê heb bajar zaten vê dirayî vê ciyayî dibînin. Diyarbekir yani Amîde, Rihayê û Mêrdîn her daîm dixwazin bi vê dira. Ji bo wanî ku turîzm ji bo çê bibin gere dewlemendî jî gere însa taybetî jî ji bo wanî zêde xizmetê bikin. Lê bi giştî rewşa turîzmê geştyariyê çawa ye li vê deverê? Mesela zêdetir ji ku derê xel tên? Ya geştyara sadece em ser Diyarbekir binerin, Amîda binerin, Amedê binerin. Salê çîn 1253 hezar însan hatin. Ji bo geştyarê. 1250? Milyonek û milyonek û 253 hezar însan hat. Ama çawa ez bêjim 149 hezar ji derve hatin. Ji derve mebesta te ji bajarê Tirkiyê yan ji Ewropa ji Ewropa hatine? Ji Ewropa heta Amerîka Sînê jî. Îsal em Çînê jî dahî Sînê em turîsta tînin Amedê. O diya çawa ez bêjim? Çi bala wa dikişîne li Amedê meselen turîstê biyanî? Amed bajarekî gelekî xweş e. Şem gastroniya me wê hem ji xwarina wê û têlê wê jî gelekî paqij û pak û temîz û û tarîxa wê jî dîroka wê jî gelek zêdetir kevdar e. Ji bo wanî însan zêde zêde dixwazin Diyarbekir bibînin. Berê mesela em dibînin Mêrdîn, Rihayê ji bo. Zêde însan dihatin turîstin ma haya wan ji Diyarbekir zêde tune bû. Hinekî bajarekî polîtîk bû. Îro însanê me, xebatkarê me giş tev hev xebatkar dikin, kar dikin. Dewlemenda me tev hev ji bo wanî her daîm dixwazin turîst bên Diyarbekir. Ji Başûrê Kurdistanê tên Zêde zêde tên. Havînî tên, zivistanî tên. Ew biharî zêde tên. Biharî zêde tên. Bihara Diyarbekir gelekî zêdetir xweştir e. Heta Qerejdax em îro sadece ser berfê dipeyvin ema Diyarbekir havînî nêzîka 40 derece germbûna wê heye. Vê dira wexta ser nature jî turîzm çêbibe zêdetir însan karin bê vê dira. Mesela dema Diyarbekir, Amed 40 45 pile be germayî li Qerejdaxê çend e? 25 27 derece. 25 e. Ferqeke mezin e. Hênik e yanî vir. Hîn însan zozan e weke ku zozan be. Ev zozan e zaten em jê dibêjin zozan in. Her derê wê av derdikeve. Li her derê wê. Ava wê pir e. Pir zêde heye. Ava wê heye, doxa wê heye. Ê 10000 sal berê wexta em dibêjin Neolîtîk ewilî însan li vê dere hatin meydanê. Ji bo çi? Genim vê dere çêbûn, nîsk vê dere çêbû, her tişt vê dere çêbûn. Em vegere sen Amîda bajarê Diyarbekir yanî Amedê turîzma wê ji bo salek din xebata me ji bo du milyon însan. Derdê me ev. Hûn dixwazin zêdetir bikin. Em zaten zêde bikin. Em dixwazin. Çi dikin ji bo hûn zêdetir bikin? Ji bo wê dere em her li dinyayê Li ku derê ew exhibition, fuarek hebe em diherin wê dira. Li her derê em ser ji bo Amedê em xebatkar dikin, tev turîzmê zêdetir însanê me jî em her daîm dixwazin pêştir herin. Li gel Başûrê Kurdistanê hûn çawa kar dikin ku hejmara geştyara zêdetir bikin? Em zêde zêde wan jî xebatkar dikin. Gelek travel agencyê wan jî heya me ji wan henin, nasê me û hevalê me, dost û muhebê me hene. Em ji vira silava jî wan dişînin silavê germ vê roja ser me cemed ema em dixwazin zêde jî însanê me bên Amedê ji her derê. Ji Norveçê însanê me tên, ji Îskandinavya em zêde tên tînin, heta mala Heco dahî me nêzîka bi heftê însan me hanîn Amedê ji bo turîzmê. Her însan tên Amedê tek ji bo turîzmê nayên vê dera xaniya jî dikirin zêdetir jî vê dera dimînin. Belê. Eger em behsa vê tesîsê bikin, vê navenda kaşûnê bikin, divê çi jê re were kirin ku bi rastî derkeve asta navenda kaşûnê ya li Culemêrgê ya li Wanê me dîtin gelekî ji vê pêşketîtir. Rast e. Gere ewilî lîft çêbibin, telesiyej çêbibin, ji vê dira yatırımê zêde çêbibin însan otel tune yê, mecbûrî otelek mezin çêbin vê dira. Riyek gere ji nûv de çêbibin. Îro we dît mesela însan gerî vegeriya nikanîn bihatana. Riya me nexweş in, WC me nexweş in, otel tune yê, cê însan kanibe ji bo skating bike tune yê, ji bo skî tune yê. Dîsa jî ev qa milet hatiye. Dîsa jî ev qas însan nêzîka 2500 însan îro hatine. Îro tenê 2500 kes. Nêzîka 2500 însan virayê. Ji xêndî însan zêdetir jî vegeriyan cî tune bû. Vegeriyan nikarîbûn cî tune bû yanî. Ji bo çi? Hem cê otomobîla tune park. Park tune ye, sorry. Û li ser riya dimînin nizanin li ku derê rawestin vedigerin. Rast, wek kaosê çêbû. Belê. Îro Diyarbekir ji vê dira 60 kîlometre ye. Nêzîk e. Gelek nêzîk e. Ji bo çi em ê 200 kîlometre herin bajarê din ê ji bo tatîlê. Hem vê dira perê me li vê dira dimînin, hem însanê me em tev hev dibînin. Gelekî spasiya te dikim Birêz Dogan Şan xwediyê kompaniya Asûr Turîzmê tu mêvanê me bû. Zor spas. Bi xêr hatî. Belê temaşevanê nêja we dît bi rastî li vê derê piçekî cuda ye. Mirov dikare bibêje stayla Qerejdaxê ya Kaşûnê ji ya deverên din gelekî cudatir bû weke ku me dîtin. Ji Culemêrgê cuda ye, ji Wanê cuda ye. Xelkê vê deverê em dibînin bi cil û bergên xwe yên herêmî yên resen hatine Kaşûnê dikin. Piraniya wan şelwarên Qerejdaxê li wan e, şelwarên Siwerekê. Mentîqa Qerejdaxê bi giştî ebayên wan, kurkên wan li ser milê wan in, egalê wan li serê wan in, gelek egala girê didin. Jin hene me dîtin bi cilûbergên xwe yên herêmî hatine lê li vê derê kaşûnê dikin, gelekî balkêş e. Li aliyê din Dahol û zirne jî anîne, di ber re govenda xwe jî digirin. Menqelê xwe anîne li vê derê goşt jî dibirêjin, xwarina xwe jî li vê derê amade dikin. Li navendên din yên Kaşûnê ev tişt me nedîtibûn bi rastî. Ez dixwazim li vir bala we bikişînim ser riya ku em tê re hatin. Eger we bernameyên me şopandibin, We dît li Culemêrgê û pişt pey de em hatine Wanê. Ew çiyayên bilind, ew çiyayên ku mirov serê xwe bilind jî dikir, mirov nikarîbû lûtkeya wan bibîne. Hêdî hêdî li pey me man. Me xwe berda Tetwanê ji Wanê. Piştî Tetwanê jî êdî em hatine Betlîsê. Li wê derê jî berfeke gelekî zêde hebû, sermayeke ecêb hebû û piştî me Bitlîs derbas kir êdî rengê xwezayê hate guhertin. Êdî ew çiyayên hemû spî tijî berf hêdî hêdî daketine nêvî. Lûtkeya wan berf bû, xwara wan şîn bûn. Pey de hêdî hêdî em hatin, em daketin deştê. Êdî li deştê rengê xwezayê bi temamî hate guhertin, êdî bû tiştekî din. Weke ku em ji welatekî cuda hatibin welatekî, tenê 7-8 saet rê em hatin. Riyeke gelekî xweş e, gelekî balkêş e. Eger hûn bixwazin ji Culemêrg û Wanê werin vê mentîqê, hûn ê wan xweşiya teva di rê de bibînin. Mêvaneke min niha heye hûn dibînin cilûbergê xwe yî resen yê devera Qereşdaxê hatiye Meryem Kengîş hatiye tu bi xêr hatî tu xelka vê deverê ye. Erê ez ê vê derê min gundê min Qereşdax Qanaxê. Gundê te? Qereşdax Qanax. Qanax. Min dît te gelekî baş xwe dişemitan, kaşûn dikir. Tecrûbê te gelek in xuya ye. Tu ji kengî vedikî kaşûnê? Va derdorê çar sal ez dikim. Çend sal e? Çar. Çar sal e tu dikî. Profesyonelî tu dikî yan ji bo kêfê? Na, bo ji bo kêfê dikim. Bavê min rê min da, min nizanîbû berê. Ha bavê te tu fêr kirî. Bavê min rê min da. Erê, tu dema berf hebe her tim tê li vê derê kaşûnê dikî? Mêteb tatîl bûye ez li dixwînim. Min got ez werim tatîla xwe li welatê xwe bikim. Werim xwe li vira şûş kim. Erê. Yani salê derdorê hatî. Ji Erzurumê hatî. Ji Erzurum jî pir sar e. Erzurum pir sar e. Ji vir sartir e. Ji vir sartir e. Tu li wir fêr bû yan tu li vir fêr bû? Li vir fêr bûm. Kaşûnê tu li vê derê. Ev cil û bergê te ne sar in niha? Na ez xwe şûş dikim. Ha tu xwe hereket tu hereketê dikî germ e. Erê erê ez germ e. Tu tu dixwazî ji wan kesa re çi bêjî ê ku hîna vir nedîtine? Ez dixwazim bira werim vê derê bibînim, vê derê gelek xweş e. Vê derê derdorê 20 sal heye ama mesela wa pir devletê dest navtî diye pir gelişmiş nebî pir waw nebî. Xizmet nekirine Pir xizmet nekirine. Yani dewletên ki dest bavê va pîsta hinkî di dirêj kin ew gelekî xweş bibe. Dirêj dibe ev pîst dikarin dirêjtir bikin. Kanin dirêjtir bikin yani teleferîk jî kanin hinkî di mezin bikin. Teleferîk jî heye. Erê teleferîk jî heye. Vê derê hinkî di ew bibe mezin bibe ew gelekî xweş bibe însanê gelekî werin vê derê. Erê salê çend meha li vir mirov dikare xwe bişemtîne? Zivistanê tev derdorê sê sê meha kanûn were. Berf heye yani berf heye. Sê meha. Erê derd çend santîm berf hene tu zanî wê yekê? Yani nizanim. Lê qasî mirov karibe xwe bişemtîne Erê wê heye. Ew ew heye. Erê gelekî dibare. Xizmetê dinê li vê derê baş in. Xwarin, vexwarin. Xizmetê vê derê baş in. Otel çêkirin vê derê bo qonaxlamayî. Ez bêm hîna venebûye. Hîn venebî, hîn kêmê wan hene, hîn gerekî çêkin. Wekî du yani hundirê wî derdorê tişta ve xwe bi xwe diye yani tişî çêkirine. Vê derê gelekî xweş e sebra merî vê re tê. Tu bavê xwe bi hev re we xwe dişemitan. Erê me bavê xwe bi hev re dişemitan pismamê min a em giş tev ev dikin xwe. Erê erê. Were em tev ev tên vê derê tevgiya xwe bavê xwe xwê xwe na birê xwe na. Em salê derdorê du cara carê em tên vê derê ji xwe re xwe şûş dikin. Gelekî spasiya te dikim Meryem ser çavar hatî. Xêr hatî. Ser çava. Her careke din kaşûna xwe bike xwe bişemtînem. Nebin kelem li pêşiya kaşûna te. Belê temaşevanê nêja em îro li Qerecdaxê ne. Qerecdax devereke gelekî taybet e li temamê vê herêmê. Xelk heta ji Mêrdîn têne vir, ji Qoserê têne vir, ji Ruhayê têne vir, ji Sîwerekê têne vir, ji Amedê tên. Ji vê derdorê tevî yanî ciyê ku xelk havînan ji ber germaya bajarên xwe direvin tên xwe li vê hênkayê digirin ji ber ku zozan e. Mêvanê me jî got dema ku li wan bajaran pileya germê 40 45 pile be li Qereçdaxê 25 pile ye gelekî hênik e. Tên ji bo hênkayiyê havînan zivistanan jî ji ber ku her demê berfa wê heye li gorî deverên din her demê berfa wê heye wê demê jî ji bo kaşûnê tên xwe li vir digirin. Me got kesên gelekî bi nav û deng ji ji wir ji vê mentîqê derketine weke Yilmaz Güney meselen yek ji wan kesa ye ku ji vê herêmê derketiye û nav û dengê wî li dinyayê tevî belav bûye bi heman rengî hunermendê me yî navdar Şivan Perwer ji vê mentîqê derketiye. û gelek kesayetên ku niha navê wan bi duristî nayê bîra min jî temaşevanên hêja ji vê mentîqê derketine û bi nav û deng bûne li dinyayê nav û dengê wan hem nava Kurda hem jî li bajarên din li deverên din belav bûne. Birêz Orhan Atîlla niha mêvanê min e. Xwediyê vê navenda kaşûnê ya Qereçdaxê. Belê, tu bi xêr hatî kek Orhan. Berxwedar bim jî bi xêr hatine. Sax bî gelekî spas. Ez dixwazim em hinekî behsa vê navendê bikin. Kengî we ev der çêkir? Vira 99 de yani 1999 de. 1999. Neh erê. Wê çaxê de vê derê çêbû. Ji wê çaxê vir de te bi xwe çêkir yan te kirê kiriye? Vira berê Baxliyê Qaymaxamlixê bû. Kuyê Hizmet Götürme Birliği wan çêkir. Salkê wan şixulan sala pê wan re me kiralamiş kir. Ji wê çaxê hetanî nika em dişixulînin. Belê. Salê çend meha vekiriye? Salê normalde sê meha vekirî. Hinkî zaman hinkî degiş bî fena berê berf nabare. Normalinde di vê mewsîmê de em dike têkevin meha Şubatê. Nal vê derê ortalama gerek niha du metre berf belkî zêde hebiya. Du metre dikeve ya. Erê. Îsal va heftakî ki berf baş lekir. Yani sezon du meh çûye em bibêjin bîstro mehek mayê em wer bawer dikin. Çiqas berf niha li vir ketiye? Niha nika dora nîv metrê zêde ye. Nîv metrê ketiye. Çi kêmaniyên vê navendê hene ji bo ku xelk zêdetir werin? Ji ber me dî gelek kesan nikarîbûn xwe bikînin vir vegeriyan. Cê parkê têra wan nekir. Hûn nafikirin mezintir bikin? Ya em difikirin vira di orta çar pênc tene îlê mezin da ye. Ez bêm bajarê mezin da ne. Tabî kî bajarê wan ê îlçê wan jî hene. Ji bona wî havî sezona me jî nuh vî hefta vebû berf heya niha nebarî bû. Milet bi carê da bêriya berfê kiribû li bajara jî berf nika tune nabare. Hemî teve hatin û ji bela wiya da otêl îsal çêbû. Berê otêl tune bû, otêl nika neket faaliyetê. İsal pêra dikevê. Na ve nebûyê tişkî wê yani tişkî pir hindik mayî ê vebûnê yê. Ama wê ew bikin. Yani vekirinê ra tişkî wê hindik mayî. İsal ve nabe. Çünkü bela berfê de bela wê de qapalî bûye. Ji bona wî hebî otopark ji bo ereba çêkirine. Ê di ara pênc bajarê mezin de gerek em bibê hazirliga dora hezar erebeyî kiribin se en azara der vê derê îro 2000 erebe zêde derbas bûye. Lê niha yanî cê we ji bo çend ereba heye? Cê me anka otomobîla? Dora 500 erebeyî heye. Cî dibin. Erê, cî dibin. Piştî 500 yedî Pêşî 500 jê sıkıntı çêdibe ama va otêl çêbî şunda ew ê zêde bikin. Ew ê ser hezarî xînîn. Cê otomobîla. Erê. Rê hûn ê rê jî piçekî Rê jî ew ê fire bikin. Rê parkê bi riya me de pir siqintî tune bû. Riya me xweş e. Erê. Yani heya na siqintiyê me tune hindikî teng riya me. Li vir xelk were xwarin vexwarin ew hemî hene ne wisa? Siqintî tune yî xwarin jî heye vexwarin jî heye. Cê me ne qapalî ji bo çêla jî her kes kane were. Tuwalet û xizmetên din. Ew jî heye. Em bibê kî têra hezar însanî hebise vê derê îro tu dibînî dora Pênc 6000 mere heye. Ji bona wî havî tu çawa bikise ew ê qîm nekir. Ama otêl têke fealiyetê se îsal pê re bi xêr berf hebise têra çar 5000 mere ew ê kanibe rake. Siqintî tune nek ji boy raketinê tenê. Ji boy qonaqlamê ewa wê jî heye. Restorantê jî çêbûye û qafa wê jî çêbûye. Di nava otêlê de. Nava otêlê de erê. Îcar kek Orhan meselen em dixwazin Xelkê me yê Başûrê Kurdistanê jî bêne vê derê. Ji Herêma Kurdistanê jî geştyar, turîst bêne vê derê ji bo kaşûnê. Wê çawa bikaribin werin vir? Hemî îmkan hene ku karibin werin li vê derê bimînin? Nika wanî ye. Berê em bibê otêl tune û qonaklama tune û günê bîrlik bû. Yanî sibê dihat êvarê diçûn. Ji bela wî havî de xelkê nikanîbû. Were êvarê here. Lê hinek ji dûr werin. Ez viya zaten dikiş ji te bibêjim. Însanêk ji dûr dixwaze were bela otêl tune bû nika cihê reketinê tune bû diye ew însanana şûnda dişûn yanî nikanî batana. Nika otêl hebe ew însanêk tu dibê ji kîja alî tê jî ji Nabe nabe sorun. Problem tune sıkıntı tune yani insan hey ji her de alî dikane wer. Ez çawa ji bêjim ji te re ji bajarê me ne dûr ji Wanê heye li Sîrtê Qayax Merkezî heye li Elazığê heye tu fehm kir li dora me çevrê me ez dibêm ama li Güneydoğuyê tune ye ji heta ji Batmanê jî merit tên vê derê. Ha ji wir jî Erê berê heta ji wir jî berê ji Bîngolê jî dihatin va du sê sal ji Bîngolê ew çêbûye tesîsik li wir çêbûye miletê halqê wira der wir wexta berf li vir tune be miletê me ne Diyarbekir jî der wê derê. Vê derê hetanî ji Adiyamanê jî însan tên vê derê. Ê tabî cihê raketinê hebe ez bêm kî ji Adiyamanê ji. Batmanê îro însan hegir 20 însan tên se cî reketinê tune diye. Ja cî reketinê çêbû wexta çêbû şunda hek 20 însan berê hat ew îro dora Tiştekî dî jî havîna hûn çi dikin ji vî cî? Hûn kar dikin li vir havînê jî? Havînê vê derê qapalî ye. Na yanî milet însanê zane ê Diyarbekirê û Swêregê vira pir hînik e. Genelîkte di rojê de însan tên vê derê boy fitarê tên ji xwe re pîknîka xwe çêdikin. Otêl tune bû keskî pir dixwest dihat tune yê. Ez bawer im kî otêl çêbû cihê raketinê jî ew ê însanê havînê were vira çunkî pir hînik e. Germa Diyarbekir Urfayê pir zêde ye li tu welatkî tune yê. Ji bona wî havî însan dixwaze bire vira û tên jî yanê hefte sonî direvin tên. Tu problem li vir derdikevin tu siqintî mesela kes bikeve nigê xwe bişkîne hûn dikarin Wê de siqintî tune yê li vê derê özel ekîba me heye ji Anqerê dewletê şandî yê li vê derê em jê re dibên arama xurtarma ekîbî li vê derê hazir e tu siqintiya ki çêbe motorê wan jî heye li vê derê belkî we dîbe bi wî motorî li vê derê rê qapalî bijî se bi wî motorî kano bigînî ciyê ambulasê tu siqintî ki heta nika na çênebûye. Hûn xelkê fêr jî dikin meselen mamoste hene ew kesên nizanibin qeyaqê bikin wan fêrî kaşûnê însanê li vê derê ez didim bişixulandin genelîk te meriyê vê derê ne halkê vê derê ne yanê ne yabancî ne ew meriyana salkê du sale de ez wan dielimînim temamen dibin xoce Ondan sonra ez wana îca însanê îro rok fena îro jî em nikan bibin yardimî. Çunkî qerebalix e hûn dibînin. Çunkî her kes naxwaze. Îca hefte îçî wexta heftê dinê wan hinkî müsait bise em jê re xoca didinê. Em tu ücretkê jî nagrin em dê bire xizmeta me hebikî însan hewcekî deri ê Uludağê Erzurumê bi pera ve xoca digire em dixwazin em xizmeta me hinkî zêde be însan bişîn vê derê. Ew ji bo mirov xwe bişemitîne ew hemî hûn bi kirê didin. Erê doğrî em bi kirê didin. Çend in kiriya wana ji bo saeta ye yan bi roja ye? Ê bi rojê bigirin ji wan re daha avantajlî tê çunkî erzantir e. Erzantir tê. Saeta wî ê kayaxa ew 200 milyon e ê ê qizaq boyî çele siyar tên wana 150 ne. Ew ê sor ew ê zarok. Ew ê sor ê zaroka wana 150 ne. Erê. Roja wan şesidî yê û bi ê kayaxa. Belê. Ê dina jî bi pênsidî ne. Yanî çawa ne fiyetê we li gorî deverê dinê erzan in? Yanî em çawa bêjin gorey ciyê dina kayax û qizaxê me ji derê dina pahalitir in. Çito? Çunkî li derê dina trafîk parasî jî digirin. Ev makîna doş dibe. Ê me em perê viya nagire. Ê me gul hundirî wî dayê. Ew belaş e. Ê me ji bela wî ya ê me daha zêde avantaj lê tê. Ê me erzan tê. Gelekî spas dikim birêz Orhan Atîlla xwediyê Navenda Kaşûnê ya Qereçdaxê tu mêvanê me bû zor spas. Serçava. Zor spas. Serçava. Belê temaşevanê nêja ev jî xwediyê vê navenda kaşûnê bû. Wî jî yanî ew bi xwe jî dizane hêza vir, taqeta vir têra xelkê vê deverê tevî nake. Sê çar bajarên mezin li derdora vî ciyê kaşûnê ne. Û xelkê wan hemî tên xwe li vê derê digirin. Bi rastî wî bi xwe got niha 5000 însan jî dibe ku vê kêliyê li vê derê kom bûbin, amade bin ji bo kaşûnê. Otomobîl, cihê rawestandina otomobîlan ji ber her kes zêdetir bi otomobîlên xwe tê. Otobusên belediyê tenê xwendevanan dibin û tînin. Xelk bi otomobîlên xwe tên. Cihê rawestandina otomobîlan hinekî. Bûye pirsgirêk. Got di dema pêş de wê ew jî çareser bibe. Êdî wê xel bikaribin ji derve jî weke nimûne ji Başûrê Kurdistanê jî werin û li vê derê demeke xweş li vê navenda kaşûnê biborînin. Mêvana min î din jî amade bûye dayika Kewê. Tu bi xêr hatî. Ser çavar hatî. Cil û bergê te gelekî ciwan in. Cilê te. Cilê te gelekî xweş in. Erê xweş in. Ê vê mentîqê ne. Erê girêdana me wagî. A Qereçdaxê. Erê Qereçdaxê biram. Jinê vir hemî wisa li xwe dikin. Erê jinê vira giwekî nanê. Ne saren ha xaltiya ke wê. Na. Çekî me germ in. Germ in çekê te. Tu jî xwe dikarî bişemtînê. Na. Xwe naşemtînê. Na ez xwe naşemtînê. Ê tu tê vir çi? Ez hatim min got jî herim nav wan. Te got ez jî herim binêrim ka çi dikin. Erê ka çer dikin, ka çi to dikin. Ez jî bibînim. Ê wa hinek li wê derê direqisin govendê digirin. Na ez neçim nav wan jî na. Ew ji min re nabin. Nabin ji te re. Na. Berê berê em li vê derê pir digeriyan vira welatê me bû. Zozanê we bûn ev der ne wisa? Vira memleketê me jî. Memleketê we we pez û dewarê xwe tanî Me pez û xwedî dikir, me deve xwedî dikir, me bêrî dikir, me dew dika, me konê reş ve digirt. Her li vê derê li va zozana. Her li vê derê li vê mantîqê gişî. Te gelek te'b dîtiye. Erê koçerî kir, min qirş û pûş anî, min Me heywan bi xwedî kar û berx anî. Tu hîna jî heywana xwedî dikî? Ez hîn jî bi xwedî dikim. Ez Çi ne? Tu pez xwedî dewêr bi xwedî dikim, ez pêz bi xwedî dikim, ez hîn bi xwedî dikim. Û tu bêrîvaniyê jî dikî, tu mast û penîr jî çêdikî? Penîr çêdikim, toraqê çêdikim, niha jî çêdikim. Ez jî mast çêdikim xelkiyeke. Mast çêdikim. Lê mastê me ez bawer nakim bi qasî ê te xweş be ji ber tu. Na, mastê min qalib e. Mastê te qalib e, tecrûbê te zêde ne, bi sala te kiriye. Erê. Me berê ka avra delan berê ne wakîna bû ba ba gita dar bû. Çi bûn berê? Dar dar ba. Dar û ber bûn. Dar û ber bû baxçe bûn ki berê ê xwelayî bû. Niha hinek tînin datînin berê xwelayî gilê heçin bû. Berê Erê tebîî bûn xwezayî bûn. Erê xwedayî bû le. Eqîza me konê res ve. Demê berf heye. Hûn her heftî têne vir? Na. Her heftî hûn nayên? Na ez her hefte nayêm îcar ez hatime nayêm. Îro tu hatiye. Lê zarok tên. Zarok tên. Erê zarok tên. Havîna çawa ye vir? Havînê xweş e, havînê hûnik e, havînê av cemirî ye, havînê gi kon in, gi pez e, gi bêriyê dikin, gi dêw dikin, çortîn çêdikin, toraqê diqusînin. Karê me berê wakî nabû. Me tem çê dikirin, me tej dirist çê dikir, kon çê dikir. Penîrê we jî gelekî meşhûr e. Penîrê Penîrê xwe me dihûna. Gi gulî bûn me gi dihûna. Hûn dihûnin penîrê xwe. Em dihûnin. Penîrê hûnandî ê we ye. Ê me ye. Ê Diyarbekirî dibê ê me ye. Ê dene dibit Diyarbekir. Diyarbekir jî mantîqa me ye. Erê erê erê. Dişînin wira jî em dişînin Sêrekê jî. Diherin Urfê jî. Penîrê me digere penîrê me qîmetlî ye. Îca xaltîka ke wê niha xelkê me yî Kurdistanê ê Başûrê Kurdistanê li me dinerin. Tê çi ji wan re bêjê? Çi bibê me dê Bera bên vir ew jî. Bera bên vir. Ê kan werin. E karin werin pasportê Ê wan bira hene. werê. Ê eger bên vir hûn ê çi bikin ji wan re? Em ê zehmet bikin, em ê xatir bidinê yê. Em ê bê memleketê we jî, ê me jî, hûn jî mecbûrê me ne. Ne? Em ê hevin. Em ê hevin, em çeplê laskînê. Kesî xerîb da me da tune, gi kurmancin. Le anê qurban. Wekî na ya. Tu gelekî bi xêr hatî. Xwedê Ser te çavar razî hatî. Xwedê te razî. Gelekî kêfa min hat. Xwedê te razî bê. Ser çavar hatî. Xwedê te razî. Oxir bê, oxir bê ser çava, ser çava. Belê temaşevanên hêja em îro li navenda Kaşûnê ya Qerejdaxê ne. Qerejdax li vê derê bi xwedîkirina pez gelekî navdar e. Çandinî li vê derê her çiqasî axa wê zêdetir kevir in. Kevirên berê ev der çiyayekî volkanîk bû diteqiya. Kevirên volkanîk li her derê belav bûne. Çandinî li hinek devera zehmet e lê bi piranî xwediyê deşteke gelekî berfereh e, çandiniyeke gelekî baş lê dibe. Heta li gorî hinek kesan dibêjin cara ewilî genim li vir hatiye kedîkirin, çandiniyê li vê derê dest pê kiriye. Mirovatiyê jî Li vê derê dibêjin dest pê kiriye ji ber girê miraza ku vê dawiyê li devera Rûhayê hate dîtin nêzîkî vir e ne pir dûrî vê mentîqê ye. Em ê piştre bi mêvanên xwe yên taybet re li ser van babetan jî biaxifin ka taybetmendiya vê mentîqê çi ye? Ev ciyê ku niha em lê ne taybetmendiya wî çi ye? Ev navenda Kaşûnê ku weke xaltiya Kewê got, Berê zozan bû, berê pez û dewar lê dihate xwedîkirin. Bi dar û ber bû, niha rewşa wê hinekî cuda ye. Mêvanekî min î din amade ye, ez dixwazim ew bi xwe xwe bide naskirin ka navê te bi xêr. Navê min Hemze ye. Hemze, kek Hemze tu bi xêr hatî. Hemze çi? Hemze Axan. Hemze Axan. Ser çavar hatî gelekî bi xêrê. Tu jî xelkê vê deverê ye. Erê xelkê vê derê. Hûn têne vê derê kaşûnê dikin. Çawa hûn fêr bûn? Wele vira em xwe bi Hema hûn ji xwe re fêr Erê xwe bi elimîn. Çend carî tu ket heta tu fêr bû? Wele ez ketim ava tediye bi tirkî fêr van lîstê xwe min qetan geleva destê xwe min birîn kir cara ewilî. Yanî lê hêja bû tu ev qasî. Hêja bû. Xwe ji bo wê. Sala 2000 da têm. Sala 2000 da. Ava 24 sal Hefte dawiya hefte tên. Xweşiya wê heye yani. He, xweşiya wê heye. Gelekî. Tu dikarî niha xelkê fêr bikî? Çawa? Mesela tu karî însanekî bielimînî fêr bikî çawa xwe Erê ez dielima min çend sala elimandin. Te mamostetî jî Erê kiriye. mamostekî çend salan min kir yanî. Xelkê ku hîna vir nedîtine, ê ku nizanin deverek bi vî rengî heye, tê çi ji wan re bêje? Mesela çima bira bêne vir? Ez dixwazim yanî yanî ana yanî welatê me derek me re her tune yanî em bê wer xweş yanî Kay ku de herin? Li vê mentiqê tune. Tune yanî li vê Güneydoğuyê tune yanî ez dixwazim ku were bibînin. Kêmaniyê vir tune. Kêmaniyê wan min kira bo te te berê min. Kêmaniyê wê heye. Kêmaniyê wê mesela va cihê şemitandinê xijbûnê dibê. Hûrê. Pir hûrê. Em dixwazin teleferîk hev heta jor herin serê çiyê. Pîstê wê re sê çar tene be. Riya wê nexweş e, rê Ê ew qa berf li vir dikeve bikaribin sê çar pîsta çêkin û. Wey ketî yê tu dibînî? Erê. Li jor mêzeke va gi pîstin mêze alwa mêzeke heta wira gi pîstin. Kanin fire bikin yanî. Nakin. Ha nakin. Çima nakin? Nizanim. Ava otelay çêkirî ez tu yanî otel çêkirî ama pîst tune, rê tune, av tune, ceyran tune. Ceyran heyî, ceyran ca dê ara sira yanî. Telefon jî nakişînin Telefon piranî. dikişîne. Kêm, kêm. Kêmanî ya erê kêmanî pir av en a mezin av kêm. Av tune. Av li vê derê nîne. Xelk divê şûşê xwe yê avê bi xwe re bînin. Av çawa tune ye? Ava bîra heye. 5 metre erê a bîra ye a ser erdê ye yanî ava wira heye ama ava bin erdê tune ye. Wekî din mesel çima hûn van nabêjin hûn ji berpirsa re dibêjin va pirsgirêka? Ew bi xwe tên vira dibînin gidibin. Navê wan jî gid bidim. Ne na navê wan nede. Na na yanî ez. Te gotin kêmanî. Erê na na navê ev ê tên Ez bê gi dixwîn, qaymeqam tê dibînin, belediye başkanı tê dibînin, milletvekili tê dibînin, gi tên dibînin. Çê nakin em. Belê. Belediye başkan belkî deh caran xwe va şemitan ê Rihayê. Zanin yanî. Erê ê qaymeqamê Sûreyê hat belediye başkanı giş tên, giş va dibînin ema ew diherin. Belê. Belê. Gi tên dibînin yanî. Ma nabînin, nizanin. Yanî daxwaza we jî ew e xizmeteke baştir bê kirin, bi pêş bikevê. Pîstê wê zêdetir bibe ji bo xelk zêdetir were. Pîstê kêm riya wî rê nawî riya wî teng Rê teng ê hew jî dozerê qirêderê gi xira kiriye. Belê. Tu gelekî bi xêrê hatî. Ez kêfxweş bûm. Serçavar hatî. Oxirata xêrê be zor spas. Belê temaşevanê nêja gilî û gazinên her kesî bi rastî hema bêj weke hev in di derbarê vî cîhî de. Dibêjin derfet heye. Li vê mentîqê, li vê deverê tekane cihê kaşûnê ye lê divê baştir xizmet jê re bê kirin. Divê cihê parka otomobîlan were ferehkirin, divê av û ceyrana wê baştir be, xetên telefonê divê baştir bin, înternet ji bo ku li vê derê mirov bikaribe bi hev re pêwendiyê deyne, televîzyon werin bikaribin weşana xwe bikin. Kêmanî di wan babetan de hene me jî hinekî zehmetî kişandin heta me karîbû em dest bi vê weşana xwe bikin ji ber jêrxane ne amade bû li vê derê ji bo weşanê hinekî me problem hebûn lê bi rastî alîkariya me kirin hem xwediyê vir hem kesên din bûne alîkar ji bo em karibin vê weşanê bibin serî. Navenda Kaşûnê ya Qereçdaxê ye. Berê destpêkê me a Culemêrgê nîşanî we da. Piştre em hatin Wanê we a Wanê jî dît. Niha jî va ye a Qereçdaxê îro hûn ê bi temamî bibînin. Piştre wê berê me li cihên din, li deverên din be, em ê wana jî nîşanî we bidin. Me got ev mentîqe Qereçdax xwediyê çand û kultur û dîrokeke gelekî kevnar e. Kî dizane baştir behsa dîrok û çand û kultura vê deverê bike? Sedat Kiran ku bi xwe hem derhêner hem jî hunermend e, niha jî li kêleka min e, mêvanê min e. Tu bi xêr hatî kekê Sedat. Min dîte gelekî pesnê vê mentîqê dida, te bi xweşî behsa wê dikir. Xuya ye tu tarîxa vê derê gelekî baş dizanê. Bêguman ji ber ku te belgefilm jî li ser çêkirine. Taybetmendiya Qereçdaxê çi ye? Erê em ser Qereçdaxê çaxa em şîrove bikin em gere herin pir demek dûr kevin em pir herin kevin em ji 12000 salê de dest pê bikin berî 12000 cemdandinek pir heye em kanin bêjin 5000 80000 berî her dera dunê cemedê lebelê ev ciyê Mezopotamya em bêjin behra Spî û Mezopotamya li vê derê hîn nermayî heye. Le belê em tên 12000 şaxa 12000 sal berê li vê derê jiyanek baş heye. Ekolojiyek baş heye li vê herêma em bêjin di dîrokê de jî dibê hîva zêrîna sêgoşe. Vira mintiqa em bêjin Sêgoşeya ku der ku derê li xwe digire? Em kanin viya bên ev cî herêma ku der teqabûl dike. Em kanin bên Ruha. Belê. Em kanin bên Diyarbekir Amed û em kanin bên Şaxa Mêrdînê. Belê. Yani li vê êlê hûn bala xwe didinê Çemê Feratê jî heye, Çemê Dîcleyê jî heye. Belê. Li vê derê ekolojiyek baş heye. Habîtat baş heye. Çem hebin êdî bereket û xêr û. Erê, ew wê demê de mirov mirov nîçirvan e. Hûn zanin nîçirvaniyê dike. Li vê derê jî va habîtata em bêjin baş heye, av heye, em bêjin Qerejdax jî habîtatik wênê pir zêde heye. Dewlemend heye. Daliyê nebata de. Erê hêla nabata û û cureyan da. Çi heye? Genim heye. Genim. Genimok heye. Jê re bira heremî dibên genimok. Nok becî hene. Nîsk hene. Em bêjin bezelye hene. Em bêjin hinek ê kedî nebûne gizêr hene. Ew wê dema 12000 sal wê de ew nîçirvaniyê dikin û ji va tiştana xwarinê top dikin dixwin. Em Lê berê vir vir volkanîk bûye dibêjin ne wisa teqî bi teqiya. Volkanîk em karin wa herin volkanîka en dawiyê herî dawiyê bûye 150 000 sal berî ye. O yanî gelekî kevn e. Gelekî ew hîna dûr e. Ew hîna dûr e. Heta ev xuya dike li hêla Dêrikê, hêla Çinarê. Belê. Dibê şarê şarê Qerejdaxê, şarê hêla Menda. Ew herikandin hîna îro xuya ye. Ew volkanîzma herikî. Ew lava xuya ye. Şarê mehelê jê re dibê. Ew hîna. Îcar xwarinên vir, çanda vir yanî dervî Kurda tu miletê dijî li vir hene? Em kanibin ew gava dinî me qal kir, ew gel nîçirvanê genim kedî dikin, nîska kedî dikin, noka tiştana va baxiliyetana kedî dikin û êdî dibi xwarin. Ev gel nîçirvanê li belê li ser Dema me gelekî kêm maye kek Sedat. Em bêne roja îro. Em bêjin roja îro. Ê roja îro em bêjin. Kurd hene li vir. Ereb hene li vê. Ereb li Qerejdaxê tune. Em kan bên Qerejdax Cîkî çawa yî? Qerejdax ji çiyê din a hemû cudatir e. Dirêjbûna wî bakur û başûr e. Çiyayê Waykîno tu li derî tune. Ji ber viya jî xwezaya ki pir û pir cuda heye. Pir famîlyê cura hene. Cureyên pir endemîk hene. Em kanin bêjin ew dema me wey hindik mayî. Em kanin bên birinca Qerejdaxê heye. Û pir famîlyayê em bêjin endemîk hene. Birinca Qerejdaxê hûn zanin di kilama de û dengbêja de pir hatî cî. Penîrê vir, şîrê vir. Li vê derê koçerî jî dibe. Min ser koçeriyê jî min dokumenterîk çêkir. Koçeriya bi hezar sala dibe. Yanî hîna jî wa reng û nifşana hîna xuyan e. Gelekî spasiya te dikim kek Sedat Kiran. Bi rastî me dixwest em dirêjtir bikaribin sohbetê bikin lê em dixwazin vê derê jî bi xelkê bidine naskirin vê navenda Kaşûnê. Zor spas birêz Sedat Kiran derhêner û hunermend mêvanê me bû. Serçava ratî. Temaşevanê nêja niha jî em ê biçine cem hevkarê min Abdulselam Akincî di nava xelkê de ye, di nava geştyaran de ye. Em ê binêrin ka Abdulselam çi ji me re amade kiriye. Abdulselam ez tême cem te kerem bike. Belê merheba hêvîdar roj baş tu gelek bi xêr hatî sêgoşeya zêrîn ya Mezopotamyayê. Wisa nav dike Jûra Bazirganiya Amedê, ew bajarê ku Amed, Mêrdîn û Rihayê jî li xwe digirin. Ev erdnîgarî ew erdnîgariye erdnîgariyekî gelekî dewlemend e. Çendîn çandên ku têkelî hev ya xwarina ya cil û bergan her çandekî tu dikarî her rengekî li vira bibînî. Ew cihê ku em lê lûtkeya wî berzbûna vira ji behrê 1919 mêtro ye, 60 kîlometr dûrî Amedê. 60 kîlometr dûrî Siwêregê bi ser bajarê Rihayê ve ye. Dema ku em dibin navenda Kaşûnê ya Qerejaxê, bêguman bi taybet ji dawiyê hefteyan 600 700 seyare berê xwe didin vî navendê tênê. Ez dikarim vî yekê bêjim anha bi dirêjaya deh kîlometr Ji dervayê vî navendê rêzekî çêbûye, dorekî çêbûye bi tu awayî xelkê ku di vî keliyê de dixwazin xwe bigihînin Qerejaxê, hatin ji bo wan ne pêkan e. Hingî qelebalixê hevkarê min Şakir Uygar dîmenên govendê dide nîşan. Ev welatiyê ku li vir Semsûrî ne, Dîlokî ne, Rihayî ne, Amedî ne ji bajarên cuda cuda yê dewrûberên van her vî navenda taybet ew li vir in. Weke min got sêgoşeya zêrîn ya Mezopotamya çandekî dewlemend û qedîm li xwe digire. Niha ez dixwazim mayka xwe dirêjî wan bikim. Heke ku destûra wan hebe tew li gel wan bikevin govendê jî. Merheba ji te re. Merheba. Tu ji kê derê hatî çi? Ez ji Qereçdaxê me. Belê. Em xelkê viran e. Aha. Çawa te ji bo vî navendê çi bêjî? Ciyekî gelek xweş e lê kêmasî hene. Ji bo kêmasiya te çi bêjî? Çi were kirin yê baştir be? Kêmasî gerî acilen çê bi vî miletê me vira mexdûr dibîne. Belê. Çi mesela çi hebe yê xweş dibe? Mesela vê pîsta wê kin e. Belê. Gerî pîst çê be. Ev ev govenda ana hûn dilîzin navê çi govendê? Navê wî çi ye? Navê wê Navê vî govendê çi ye? Navê vî govendê. Dizo dizo. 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 He. Dizo. Navê govendê dizo. He. Baş e. Ez jî nizanim lîstikê bi rastî. Tu bielime, tu bielime bira. Apo merhaba ji te re. Be ser çava tu gelekî bi xêr hatî min ve ketê me çayê Qerezaxê. Navê te bi xêr? Navê min Hemze. Apê Hemze. Ordînal çayê Qerezaxê me. Ser çavê min tu dikarî ji min re hinek behsa virakî tu Erê. Kuyî Qerezax. Ez Qerezaxê ji eşîra Kezî me te got erê. Belê. Bira warê bav û kalê me yê Xwedêya li vir da me. Belê. Em qayil in ji me re daha tişkî xweş çê bibe. Çi mesela? Ji heza me tengê rê xîm nake, pîsta me xîm nake. Rast e ana trafîk heye. Yani qonaxlama me xîm nake. Belê. Riya me pir teng e. Em qayil in daha mezin çê be, pîsik daha xweşik çê bibe. Baba apê Hemze. Ha, qurba. Ji rengê dengê te diyar e dengê te xweş e. Tu ha were pêş bira govendê bigerînin. Ha. Tu were bira em ji xwe re hinekî sohbet bikira bira dengê def û zarnê. Qereçdaxî dengê wan gelekî xweş e. Erê. We dengekî wek Şivan Perwer derxistiye ji vir. Gelek spas. Hunermendekî wek Yilmaz Güney. Hunermendê pir xweş cayê Qereçdaxê. Dengbêj ji vir derketî, serok ji vir derketî. Tu çi bêjî cayê Qereçdaxê Baş e derketî. ez ji te vî dixwazim birî min tu ji me re bêjî. Ew kilamekî navdar ya çiyayê Qereçdaxê hel ser deşt û zozan a. Dibêje Qereçdax xweş, zozan xweş e ji koçeriyê re, Qereçdax xweş e ji kêfê re. Ne kerem ke em malê. Kilamê niza baş bêje. Çi zanî Ez ê ser Qereçdaxê bibêjim. Ne kerem ke bira hindik. Go kîrmê zina qurba Qereçdaxa mîra bi sewta lawo. Ya lawo law bike bi silawo lawo. Law sinano bike bi silawo lawo. Ma law kirbo bikir besilaw law. Wî min go kîr besîna kurba pariko şûkeriyê mamêgê yo. Ji çay Evdil Ezîzê ji gola vegeriyane dane birekê Qerezaxa mîra. Lê law kîr besîna kurba hêdî hêdî law. Ma law law sînano lê dimeşilaw. Law law kîrbo lê dimeşilaw law. Yere law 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 law. Law law sînano bezate min law law. Wî min got kîr besîna Qerezaxa mîra bisewite. Lê law kîr besîna kurba law. Ye law law bi gunî law law. Ma law sînano bi gunî law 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 sînano bi gunî law law. Kîr besîna kurba dibe bînike te yê bine law. Ma law law sînano bi gunî law. Law law kîrbo bi gunî law law. Wî kîr besîna kurba dibe mar tu nizane vaya bîna law. Law law sînano mane çî law. Law law sînano mane çî law law. Wî dibe kîrib qurba tu nizane vaya bîna vî mîrate law. Law law sînano catirî law. Law law sînano catirî law law. Ere law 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 law. Law law kîrbo wezate min law law. Wî kîrbe sîna qurba digo Qerezaxa mîra min çewit. Ma law kîrbe sîna qurba law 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 bi gunî law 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 bi gunî law. Wî kîrbe sîna qurba divege varil hevdan bûn wera mêrgî mîrê law law sînano law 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 berxûmî law law law. Çepkekî ca para lêxin çepkekî çepkekî. Sabi, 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 sabi. Hêvîdar xelk tênê di heman demî de vêga mesela yê ku ji xwe re goşê dikin, xwarinê xwe tînin, vexwarinê xwe tînin. Derva jî îro nermahî ye. Sezona kaşûnê, werza kaşûnê ya vî navendê ji xwe mehek û nîv du meha dewam dike. Heger ku wiha dewam bike, eger e ku heta nîveka adarê jî her ev rengê hanê şekir bide nîşan zehmet nebe li cihayê kaşûnê Qerejaxê em bibînin. Lê heke ku demsal biguhere derkeve eger e ku werza kaşûnê jî zû xilas bibe. Cihekî navendî ye wî gelekî xweş in heta Vira ji her bajarekî, Gelekî. her dewletekî xelk bixwaze pêkaneke Gelekî spas. Li vira werzekî demekî xweş derbas bikin. Dest xweş Abdulselam Akincî tu li gel me bû di nava xelkê Qereçdaxê de. Em gihîştin dawiya vê bernameyê jî temaşevanên hêja Mîroj Qereçdaxê li gel we bûn. Bi çanda wê, bi kultura wê û bi navenda wê ya kaşûnê. Sibe berê me li dereke din e, li hêviya me bin, her şad bin.